Komara Kurdistanê bîwan remzên netewî tên naskirîn, ku beşek jî nasname û hêmayên herî berçav ên xebata Kurd li hemû Kurdistanê ne, gotara Hizba Demokrat li yada hiştêmîn salvegera avakirîna Komara Kurdistanê. Piştî destpêkirîna şêredûyê yê cîhanî û hatîna hêzên hevprêmanan û herîfîna desthiltereza şah û li encame de çêbûna welatiyeke desthilatê li beşeke Kurdistanê, derfetek baş bo geşekirîna çalakiyên siyasî yên rêxeravên siyasî çêbû. Li rewşek vî hede li 25 gelawêca 1321 arojî de cî aliyê hicmareke kesayetiyên welatperêz, komeleyê JK, bi hêzra serbixwexwazî û netewî ve hate avakirîn. Piştî 3 salan, Hizba Demokrata Kurdistanê li ser binyeta teşkîlatî ya JK vek çarçoveyek netewî demokratîk lê rêxistinkerîtir û bi bernameyên zêdetir hate avakirîn, ku heta îro vek xwediyê zêdetirîn derbasbûyî ya Hizba Kurdî li cîhana siyasî û rêxeraviyê xwe de berdewam e. Pengaveke mezîn a Hizba Demokrat li pêvecûya dîrokiya xebat û tekoşînê de çûdabûn, cî rêxistînên xêl û eşîretî, malbatî û deverî û rûkerîn bi şêwazeke Kurdistanî bûye ku vek armançek mezîn her li çîhê xwe de ye. Her ve dîtingehê vî hekîr ku nasnameya Kurdbûnê bi be aliyê bingehîn a gotar û xebata ve hizb e. Avakirîna Komara Kurdistanê vek guherînek hezrî bû ku doz û paşeroca xebata netewî demokratîka netewa me venekiriye. Cî aliyeke velî encama geşeya hêzra siyasî û rêxistinkerîna pirsa Kurd li çarçoveya binyetek niştimanî ve hate meydane cî aliyê dîn ve avakirîna rêbazeke bû cî bo paşeroca pirsa netewî. Xeveziya azadî û xevna rizgariya neteweyek bi rêya zindîregirtîna dîroka xebat û sîmbol û hêmayên vê re derbastî be. Komara Kurdistanê piştî derbasbûna 8 sal, hêj li hêzra netewiya Kurd de zîndiye. Peyama Partiya a desthilata Komara Kurdistanê dawî hatîna trajîk lê serbilîndaneyê rêberên vê komarê, nefş li pey nefş rênîşandere xebata netewiya Kurd li her çarparçeyên Kurdistanê bûye. Ev temen bo deşekateke Kurd xwe ku bi dîrecahiyê dîrokê derfeta çerîbandîna desthilat û xwebîrêvebriyê kêm hebûye an her nebûye, cîhê şanaziyê ye. Bo neteweyeke ku her tem cî mafên xwe bêpar bûye û azadiyên vê hatîne bînpêkirîn û hebûn û nasnameya vê li cêr gefa cînavbirîn û helandînê de bûye, yaz de hêv temenek gelek Kurd lê te cî destkeft û vanê ye. Xeleke naverokî li dîroka Komara de dîtingeha demokratîk a rêberên Komarê ye ku têvî netewî bûne, demokrasîxwaz bûn ve yeke li vêce û vêcmena Komarê de reng daye. Komara Kurdistanê karî modeleke desthilatê pêşkeş bike ku tê de neteweyek dikare bêhebûna tîgefek bo ser yên dîn, mafên xwe bi dest ve bîne. Hevdem yekem pengav cîbê cî bo nîşandana vê yeke ku demokrasî li Îranê de bi tenê bi rêya debeşkirîna dadperveraneyê desthilat li navbera netewan de cihgîr dibe. Komar li vîr de mînakek dîrokî cîvê pevrecîyanê ye. Dîtingeh û hezrîna rêberên Komarê li praktîke de bi pê kadem û serdem hatîne çîbîçîkirin. Vek mînak, girîngîdan biçînen vek çîvanan û cînan ku bûne sedema avakirîna rêxeravên çîvanan û yekîtiya cînan, ku ev nîşaneya girîngîdana Komarê bi çîvaka medenî ye. Ev nîşaneya têgihiştînê kûr bû ku çerîbandîneke deselatariyê bi bê beşdariya cînan û qetên dîn ên çîvakê serkeftî nebe. Hekî îro em dibînin çavkaniyê dirûşma cîn ciyan azadî cî Kurdistanê ve hatiye û hemû Îran li xwe girtiye. Hevçeye ku bizanin ku ev berhema 8 sal çerîbandîna medenî û siyasî ye ku bîngeha vê ve dîgere bo serdema Komarê. Li vê çerîbandînê de cîn û çîvan cî derdora çîvakê ve tene navmeydana siyasî û li tevgera cînayê de cî dibîn pêşeng û stûna bîngehîn a guherînan. Ve xêviya mafên cîn û mêr, dadpeveriya çîvakî û azadiyê hezir û baveriyên siyasî û olî yên çûda û berçavgirtîna mafên kêmîneyan, girîngîdan bîvarê zîman, perverde û hînkariyê, beşek civan pirsan bûn ku bi bername û li praktîke de cî aliyê Komara Kurdistanê ve kar li ser hatîne kirîn. Keftîna Komarê li varê dîrokî ve trajîk bû, lê şêwaza rûberûbûna rêberên Komarê vî hekîr
کو ev تراجیدی بی به هوین نوستالژیک بو آوکرین و بیدستوانین ارمانچن و کماره. لی ایران نیهده کو گلک چاران تندوتیجی و تپسرکرین دیبه سدم پشکشی تفگران و بیرانین خورگری و منار ریبرن و کماره دیگل چیواک خوه دیبه سدم بیهسکرین ایراده گشتی بو بردوانبونوان لی خبته. komara Kurdistanê tevgera rizgerî xwaziyê Kurdî rû bî gotereke netewî û medeniye giştgîr ve bîr û kurdhîne mafê xwedî derketin lî niştîman û bûn bî xwedî hikûmetekîr. komara Kurdistanê bîvan remzên netewî tê naskirîn ku beşek jî nasname û hêmayeyên mezîn û agîran ên xebata Kurd lî hemû beşên Kurdistanê ne, ên vek alayê Kurdistanê, hêza pêşmerge û sîrûda netewî ku her yek bîxwe çûreke amacekirîne bî bîdestvanîna armançên netewî lî şêwaza avakirîna destelata Kurdî û Kurdistanî. Lî heştêmîn selvegêra avakirîna komara Kurdistanê da her tune bilindre girtin, aya da komarê besnîne, belku dibe em geşe bî dewlemendî û nêrken vê bidin. Ev bî vê wateyê ye ku lî Îrana paşerojê de dibe pîrensîpên vek mafên netewî, demokrasî, beşdarî cînan û geşekirîna tevgerên medenî û pevreciyana aşîtixwazane û dilxwazane ye û cî hemûyan girîngtîr merça serveriya hevpar anetevan bikin. Bî binyata her kûre rêkeftinek û deriştînek siyasî û bîrêveberiye ye. Lî rewşeke de em heşte saliya avekirîna komara Kurdistanê bî bîr tînin ku pêlekên nû ya serî hildan û xenîşandanan bî dîcî rejîma İslamiya Îranê û tevavetiya destelata ve destpêkiriye û rejîm lî lewaztirîn û bêhêztirîn pêgeha xwe ya çend dehîken derbasbûyî de ye. Komara İslamî lî dîrêcahiyê temenê xê de dahat, servet û çavkaniyên navxweyî bo milîs û teroristên cêrbandor û destelata xwe diyarî kiriye. Şandîna cîhad û şoreşa İslamî bo derveyî sînoran, tevavkera siyasetên navxwî bî dîcî mafên mirovî ye binyata vê jî paşveroyî û binyata hizrî û îdeolojîkiyên vê rejîmê ye. Mêzekirînek bî dîroka nêzik a aloz û şêrên Yemen, Sûriye, Filistîn, Lubnan û heştê me dibe kûrahiya siyaseta bî karasat û dîce miroviya komara İslamî ku bî sedema desteverdan û lîderxistina şêrên bîrêya milîsan û dîcatiyê dîgel velatên deverê û rojavayî bî milyonan kes bûne kurbanî. Çerîbandîna destelatek vîha ya sed salên nevîn bi seda ku cîhana derve jî vek me Kurdan û netewên dîn ên bindeste Îranê bigihne vê encamê ku heta demek ev rejîma lî destelatê de bîmîne, dever rûke aramî û seqamgîriyê bîxwe venebîne. Lî vê rewşê de zîvîrîn bo armançên komarê bîranîna vê rastiyê ye ku bîtene kultûra pevresezan, vekhevî û hevxebatiyê ye ku me bî armançên paşerojê û bercevendiyên netewiyên me nêzik dike. Dibe erke cîvadgeha Kurdistanî û rêxistina hizban, bî vê berpirsayetiya dîrokî û exlaqî ve bêgirêdan ku jî komara Kurdistanê ve bo me bî mîratek siyasî bîceh maye. Lî vî ya de pîr mezîn û bîşan de em peyama vekhevî û hevxebatiyê bo hemû aliyên siyasî yên rojhilatê Kurdistanê, cîvaka xêragîr a medenî û tevaviya Çîn û qetên Kurdistanê dubare dikin. Em bêjna xwe lî hem ber rîha paqîca şehîdên Kurdistanê bî taybet pêşevayê Kurdan Qazî Mehmed dîtevînin. Emegnasî û pîrozbahiya me bo malbatên serbilind ên şehîdan, girtiyên siyasî, kadr û pêşmerge û endam û alîgirên Hizba Demokrat û tev Çîn û qetên cîvaka Kurdistanê. Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê Komîteya Navendîsiyê Kanûna Paşîn a 2026